Zebûra 22 Bona serekê muzîkê di mîna miqama xezala berbangê de Zebûra Dawid e. Xwedayê min, Xwedayê min, ma te çima min berda? Çima bona alîkariya min û ji guhdana qîrîna min dûr disekinî? Ya Xwedayê min, ez bi roj bang dikim tu bersivê nadî min û bi şev bang dikim dîsa aramî ji min re nîne. Lê belê tu pîroz î, yê ku li ser pesnahiyên Îsraîlê text ava kiriye tu yî. Kalikên me bi te bawer bûn, xwe spartin te û te wan xelas kir. Gaziyê ji te re kirin û xelas bûn. Bi te ewle bûn û neşermiyan. Lê belê ez ne mirov, kurmê axê me. Mirov min piçûk dibînin gel jî kêm dibîne. Her kesê ku min dibîne henekê xwe bi min dike. Bi qîçpeşkirinê ve serî kil dikin û dibêjin ku pişta xwe spart Xwedan. Ka bila wî xelas bike em bibînin madem ji wî hez dike bila alîkariyê pê re bike. Lê belê yê min ji rehma dayikê derxist û di hembêza dayikê de hînî bi te ewlebûnê kir tu yî. Ji bûyîna xwe ve min spartin te, ji rehma dayika xwe ve Xwedanê min tu yî. Ji min dûr nemîne, ji ber ku tengasî nêzik e, kesekî alîkariyê bike nîne. Pir boxan li der dora min girtin, gayên başan yên har dora min digirin. Mîna şêrên bi gurminiyê nêçîrên xwe parî parî dikin, devê xwe ji min re vedikin. Ez mîna avê dirijim û hemû hestiyên min ji cih ve derdikevin. Dilê min mîna şimayê di hundirê min de dihele. Hêza min mîna pariyek kûzê ziwa bû û zimanê min bi pidiyê min ve dizeliqe û te min di axa mirinê de dirêj kir. Kûçik dora min digirin, keriya xeraban dora min digere. Wan destên min û lingên min qul kirin. Wisa bûme ku hemû hestiyên xwe dijimêrim, çavên xwe bel dikin û li min dinêrin. Kincên min di nava hev de par dikin û bona kirasê min jî vijagê davêjin. Lê belê tu ya Xudan dûr nesekine. Ya hêza min bona alîkariya min baz de. Canê min ji şûr. Jiyana min ya yekta ji pencikên kûçik ve xilas bike. Min ji devê şêr ve xilas bike. Belê te ji qiloçên gayê bejî ve bersivê da min. Ez navê te ji birayên xwe re bidim bihîstin di nava civatê de pesnahiyên pesnahiyan pişkêşî te bikim. Ya hûn kesên ji Xudan ve ditirsin pesnahiyan pêşkêşî wî bikin, ya hemû nîjada Aqûb wî bilindtir bikin, ya hemû nîjada Îsraîlê ji wî bitirsin. Ji ber wî tengasiya ku belengaz dikişîne piçûk nedît û ji wî nekerihî, wecê xwe neda alî, lê belê dema bona alîkariyê bangî wî kir, wî bihîst. Di civaka mezin de tu yê bibe babeta pesnahiya min. Ez ê li ber kesên ji te ditirsin qurbanên xwe pêşkêş bikim. Dê lawaz bixwin û têr bibin. Yên ku berê xwe dane Xudan dê pesnahiyê pêşkêşê wî bikin, bila heta bê dawiyê dilê we bijî. Dê çar aliyê rûyê erdê di bîr bîne û vegere Xudan û hemû nîjadê netewan li ber wî bi dev û rû herin erdê. Ji ber ku serwerî ya Xudan. e û ew rêvebirtiya netewan dike. Dê li rûyê erdê hemû dewlemend têr bibin û li ber wî secde bikin, hemûyên diçin axê û yên neketine ber mirina xwe, dê li ber wî xwar bibin. Dê nifşeyek were qûlitiyê ji wî re bike, dê Xudan ji nifşeyên werin re bê têgihandin. Dê werin dadiya wî û bi gotina Xudan vana çêkir ji gelekî hê nebûye re bidin.